Ji hejdehê meha Adarê û xelkên Kurd yên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên ji ber şer û pevçûnan û êrîşên esmanî û bejayî derbederî gundên Çiyayê Lêlûn û devera Şêrewa bûbûn, vedigerin mal û gundên xwe. Lê çekdarên YPG û berpirsên PYD'ê yên ji Efrînê reviyane û berê xwe dane gund û bajarokên Helebê weke Til Rifet û Dêr Cemal rê li pêşiya vegera xelkên sivîl yên Efrînê digirin û nahêlin xelkên Kurd ên Efrînê vegerin malên xwe û dibêjin, Mana û hebûna xelkê Efrînê di bin konan de berxwedan e û nabe xelk vegere Efrîna dagîrker e. Jêderek taybet ku nexwest navî were eşkerekirin ji nava gundê Tembê li başûrê Efrînê ji Arkê re ragihand û got, Îro roja şemiyê 24 ê mehê di dema kerwanek mezin ji sedan otombîl dixwest ji gundên derdora Helebê vegerin gund û bajarên xwe li Efrînê, çekdarên PYD'ê rêbend li pêşiya karwanê dirust kir û nehişt ew karwan derbas bibe. Jêdera taybet da zanîn ku çekdarên PYD'ê gule berdan dolabên otombîlan û rê li pêşiya çûna xelkên Efrînê girtin û xelkên Efrînê neçar kirin vegerin gundên Til Rifet û Fafînê û ji ber wê yekê nakokî di navbera çekdarên PYD'ê û derbederan de derketin û tevî wê yekê jî gelek malbat bi qaçaxî gehiştin gund û malên xwe. Li ser vê kiryarê jî derbederekê Efrînê ku di nava wê karwanê de bû dengê xwe tomar kir û çalakvan ji aliyê xwe ve ew deng belav kirin ku tê de ew derbeder dibêje. So, bala kiyerim, bi qurşîno bi me ketin, bi fîşeko. Em gî tekerê makîne 20 makîne bîn gî teker qul kin. DAIŞ ne weye, tiştik ne weye. Çalakvan Şoreş Efrînê ji Arkê re da zanîn ku tevî çekdarên Artêşa Niştîmanî û Artêşa Tirkiyê bi karê guhertina demografiya Efrînê radibin, lê PYD bi van kiryaran bêhtir bi guhertina demografiya Efrînê radibin û herêma Efrînê herêmeke kurdî ye û xelkên Efrînê bi darê zeytûnan û gundên xwe ve girêdayî ne û bila berpirsên PYD'ê weke Aldar Xelîl û Salih Mislim di bin konan de bijîn ne xelkên sivîl.